Ew hemû xercgir û gunehkar nêzîkî Yêşû dibûn ku guhê xwe bidine ser gotinên wî. Lê Fêrisî û qanûnzana bîna xwe teng dikirin û digotin: Eva gunehkara qebûl dike û tevî wan nan dixwe. Û Yêşû eva mesela wan re got: Ji we kî ye ev merî ku 100 pezêd wî hebin û gawa yekî ji van hindake 99 çol û besta nehêle û pey ya hindabûyî nekeve heta ku wê bibîne. Û gava bibîne vê ji şabûna dayîne ser milê xwe, vegere malê gazî der û cînareke wan re bêje. Tevî min şa bin, min peza xwe yê hindabûyî dît. Ez we re dibêjim, wisa jî li ser ezmên bûne gunehkarekî tobe dike. Hêwê bibe şabûneke mezin ne ku bono 99 rast kîjana re tobekirin ne hewce ye.